Parlamenter berê HDP Barês Hesan Özgüneş mêvanê me ye Barês Özgüneş roj baş weke baş ku Salaverê. xuya ye tabloya siyasî li Tirkiye. Ev pêvajoya vê carê wê bi ser keve ya na? Yani hêviya me ew bi ser keve. Ev hemû palê yê wê qasê ne ku ev pêvajoyekê nû bi cidî yani rasterast bê hîle dest pê bikit û ser bikeve. Yani gumana me hêviya me hemiyan ew serketin em ji bo wê dixebitin. Bele. Vê carê hem Serokkomar hem jî ev peymanê wî Serokê MHP piştgiriyê didin pêvajoya. Aslan ji xwe partiya herî tund li hemberî Kurdan destê xwe yê destpêkê dirêj kiriye. Ev tê wat heye ku wê pêvajo bi ser keve? Yani ev hinekî hesanîtir dike. Yani bêguman ên berê çêdibûn hinan qebûl dikir ama piraniya wan dijber derdiketin yani ser rêbazê ser hinek tiştan. Lêbelê vê gavê rewşa Tirkiyetê de û rewşa Rojhilata Navîn ew hewzdan tên kirin û şer û pevçûnên ser em ê bêjin çarçava proja Rojhilata Navîn wekî me hemiya dît ser Lîbra rêveçû ser Êraqê rêveçû ser Misrê û di mayê hat Sûriyê hinek dewlet dî ji navê projê de ne ev yek jî Îran e mirov dikare rehet bêje û bêguman Tirkiye jî wê bandorê jê bibîne ji xwe rêveberên Tirkiye û dewlet ji ber ku ev aloziya Rojhilata Navîn û mesela pirsgirêka Kurd dîmenê wê Kurd dîtin yani mesela êdî ji navbera Kurdan û dewleta Tirk derbasî navnetewî bûye yani hatiye wê astî ku çareserî ji bo gelê Kurd yeksel her derê bêdîtin istihbarata dewleta Tirkiye aqilê walê Kurd ev heqîqet dîtin yani yek dîtin ku şer de te encam nayê girtin her aliyê civakî de aliyê siyasî de aliya borî de aliya ehlaqî de gelek deran de civak riziya yani em dikarin bêjî êdî qeyrana nav civakê û nav dewletê de rêvebirina wî zehmet ketiye ev yekiya didivê xwe jî dibêjin dibêne eger em niha vê meselê nava xwe de û ser xêmê em bên esasê biratiya hezar salan em çareser nekin hinek dî wê dest bavêjin wextê dibe hinek dî ew dizane İsraîl Amerîkaya İngiltereya Fransaya Almanyaya dewletên Rojava yani hinek belkî bêdeng dimîne lê hemî bi hev ve girêdayîn Amerîka bana xwe diyar kirin belê. Barês Özgüneş yek ji gotinên ku herî zêde tê dubare kirin dibêjin werin em xwe di nava xwe de dûrî destê derve vê meselê çare bikin. Ev tê wat heya çi? Yani ew dixwazin mesela şerê ciyanê yekemîn de Lozanê de beriya Lozanê ev hewldanek wesa çê kirin em birayê hevin em misilman em ê mav bidin we di mahiyê em avêtin ber derî bê nasname û kuştin û pevçûn ev sed sala di mahî lê nehatiye ew dixwazin ew dibêje em nav xwe de îşî hel bikîn dewletên em bêjin Rojava aniyên tekildar وتکل نکن بلکه هم ارزانی کردان اقناع بکن یعنی هنکتی بیجین مافین بچوک سر زمان سر هنک هم بیجین دموکراتیک آزادی هنتشتان بلکه بیجیم گاو با بیجین آن مافی هیویا درکتنی بلکه حتی راده که والا کرده زندانه هنتشتی سوک لی یعنی چقا بیجیم بلا nav me xwe de biş ku em me her digo bila em nav xwe de çareser bikin ama ne bi erzanî nêzik bûyên micid nêzik bibin layinên diyên Kurdî hevnerîne li ser vê pêvajoyê dengê we xweş nehat biborin kar dibare aliyên dinên Kurdî
هفنرین لسر وی پیواجوه تنوی دم پارتی وکا نوینکار رول ببینه یان دوی اندنجی بجدار بن yani bêguman partiyên Bakur ên sernavê Kurda siyaset dikin hemî jî dixwazin pirsgirêka Kurd awekî aştiyane çareser bibe. Yani çi qaşer û pevçûn çê bibe ji encamê de dimahiyê lazim e ser masê bi awekî aştiyane û demokratîk bê çareser kirin. Heta niha ne saziyên me ne partiyên me yên siyasî me nedîtiye kesek dijberê vê pavajoyê derketî an gotibe ku ez ê jê re bim asteng ew tune ye wî alî de em xwî şansin em gelê me yê Bakur saziyên wî partiyên wî hemî ji mesela Kurd de heta radeyekî hişarin û dixwazin pek bê yanî. Behsa çekdanîna PKK tê kirin. Bi çekdanînê ev mesele hemû çareser dibe? Yani niha bêguman biryara wî ê çek destê wan de wê bidin lê ama piştî tu rojava meselê hel nekî til başûr em bêjîn pevçûnan şer nesekinênî til Bakur meselê yekser negirî dest hema serî de bêjî ka bila çeka xwe deynin yani ez hosa tahmîn dikim eger ev pêvajo hinekî erênî pêş bikeve yani belki bêjin bila hemberê dewleta Tirk çek bê bisekinandin û em wekî dî pêvajoyê pêş bibîn. Yani Baş divê dewlet çi bike meselen herî kim ji bo ku çek bê nedanîn meselen. Yani niha mesela seda cara me aniya ziman dibe mesela Kurd yek ronin hemberê gelê Kurd bêjin gelê Kurd gelo we çi dibe. Yani gelê Kurd çi dibe? Gelê Kurd naslama xwe dibe, statiya xwe dibe. Makezagonê de Kurdî yani Kurdî xwendin seretayî heta çi bêjîn zankoyan bibe zimanê fermî çanda wê bê qebûlkirin yani bi awayekî mesela ew xwe dibêjin şerê cîhanê yekemîn dewleta Tirk me û Kurda me ava kiriye em di hêmanên esasî ne yani gelekî esasî lazim e çawa bit nav dewletekê de zimanê wî ye çanda wî ye di herêma xwe de xwe rêvebirin e her tiştî naslama wî ve girêdayî lazim e misoger bibe û makezagonê de jî bê raçandin Baş niha herkes bi taybetî jî aliyên neteweperstên Tirkiyê dibêjin ku PKK biya û celan nake. Hûn bawer dikin vê gotinê? Ya mesela dewleta Tirk salana şerê taybet dimeşîne. Mesela bêjin şerê taybet û şerê derûnî yani her tim hevdanê wan hene hêzên gelê Kurd li her çar partî Kurdistanê bêne hemberê hev bêjî yekîtiya wan çê nabe wê li hemberê hevdû şer bikin nikarin bê bahe ew gotinên şerê taybet e yani mane daxuyanî tê dayên kecekê xwe dibe PKK dibe rêberê me jê re derfet bên hazirkirin çi bêjiyan pey wî ne Awropa dibiyan pey wî ne. Baş di nava van şert û mercan da birêz Özgünüş tu zanî to baran û bombebaran heye alî Rojavayê Kurdistanê li navçeyên Sinûriyên Başûrê Kurdistanê jî operasyon û operasyonên hewayî hene. Di nava van şert û mercan da mumkîn e ku ev pêvajo here serî yan jî dewam bike? Yani daxwaza me ji hikûmeta AKP ev em her tim dibêjim em dîsa dubara bikin ez sernavê xwe wekî siyasetmedarek vê partiyê em vê dixwazin yani eger rast xwazin vê meselê çareser bikin lazim e ew jî şer bisekinênin yani aliyekî ez ê birayê te Rojava bikujim û li aliyê dê hemû zext û zoran ser tel Bakur rêve bibim ser zîndana rêve bibim her ro bi dehan însana bigirin ben çavan û wekî dê em birayê hevin û em ê aştiyê pek bînin
يعني اف ناوا خدا ناقوکیه اگر گلی مش بوید بیجی مادم هون دخوازن چاره سر بکن اینا خو اف چیه اگر تو نبی دوست روجاوا اگر تو براست شر رسکنیش آلیو ندیس راوستاندش آلیو خواه معناه ويجي ضعيف دبا يعني لأم في هزري دكينا يعني وكي سياسة ندارك أسكارم بيجم دولت آتر حكومت آكا بيجبر كو كتيا غيرانك مازن دا لهواز بيا وأبشر تمرجن رجلاتا نابي واتي خناف ترسا كده تخوازه همج مرة بيجيش قالي مرة همج بالبندین خورا بیجه از هی خورتم و از لیددم و اگر نیستوی خو نچوی نمی و سالی بدنه افجه ناکوکیه که یعنی لازمه ویدمی پی و بی رواستاندن yani. Gelek spas barês Hesenê Özgünüş, parlamenterê berê HDP, tu bûyî mêvanê Rûdawê. Roj baş.